Dema xweş be bînerên hêja îro 15 Nîsan 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserî cîhanê ro dane me hewl bidin di nava 20 deqe ji nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê bînerê hêja em ji Iraqê dest pê bikin li paytexta Iraq Bexdayê teqînek pêk hat çar kes mirin 17 kes jî birîndar bûn. Li gorî nûçeya malpera Bexdad El Yom di saetên piştî nîvroyê de li devera Hebîbiyê ya dikeve rojhilatê Bexdayê teqînek pêk hat. Li gorî zanyariyên destpêkê çar kes mirin 17 kes jî birîndar bûne. Di saetên sibehê de jî li başûrê Bexdayê bombeyeke bi karwanên hêzên hevpeymanê de teqiya. Li gorî zanyariyan ziyaneke mezin gihişte karwana hêzên hevpeymanê. Belê em bi êriş û teqîneke din dewam bikin. Çekdarên Talîbanê li dijî navendeke leşkerên Efxanistanê yên li parêzgeha Zabulê êriş pêk anîn di encamê de 10 endamên hêzên parastinê hatin kuştin. Rêveberiya polîsan ragihand ku çekdarên Talîbanê li dijî navenda leşkerî ya li herêma Holand Tiyap ya parêzgeha Zubalê êrişek bi çek û xwekujiyê pêk anîn. Di nava bera hêzên ewlekarî û çekdaran de şer derket. Serokê parêzgeha Zabolê jî da zanîn ku 10 endamên hêzên parastinê mirine. Heta niha li ser mijarê Talîbanê ti daxuyaniyek nedaye. Li welat di demekê de ku danûstandinên aştiyê di navbera aliyan dewam dike de şer û êriş jî ranawestin. Ji bo aştiya li Efxanistanê pêk were, tê payîn 24 ê Nîsanê li Stenbola Tirkiyê konferansek navbera aliyan de pêk were. Li gorî rêkxistina erka alîkariya bi Efxanistanê re ya Netewên Yekbûyî, di nava sê mehên destpêka sala 2021 an de 573 sivîl hatine kuştin. Di vê navberê de îro Wezîrê Karên Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Antony Blinken bi serdaneke ku nedihate payîn serdana Kabûlê kir. Tora CNN ya Amerîkayê ragihand ku Blinken bi Serokê Efxanistanê Eşref Ghanî û hin endamên artêşa Amerîkayê re civiyaye. Belê yek ji mijarên sereke yên ku derketiye pêş Efxanistan e ku yek ji mijara herî zehmet e ku Serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump Bi stoyê serokê nû Joe Biden de hiştî careke din vekişîna ji Efxanistanê ye. Ev demeke ev yek di rojava cîhanê bi awayeke giştî de ye ka wê Amerîka soza xwe ya vekişînê pêk bêne yan na. Ji ber vê yekê çav li gotina dawî ango axaftina ku ji devê Biden derbikeve bû, Biden jî derket û got, Vekişîna hêzên me wê ji yekê Gulanê dest pê bike û heta yazdehê Îlonê bi giştî leşkerên me yên li Efxanistanê wê vegerin. Piştî mayîna li Efxanistanê bi 20 salan vegera bo malê dest pê dike. Ev axaftina ku weke gotineke dîrokî tê dîtin, ji aliyê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve Joe Biden hate kirin. Biden ji bo dawîanîna şerê herî dirêj yê Amerîkayê li Odeya Peymanê ya Koşka Spî derket pêşberî çapemeniyê û axaftina dawî kir. Serokê welêt da zanîn ku wan biryar girtiye heta 11 Îlonê tevahî leşkerên Amerîkî vegerînin welat. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê diyar kir ku wê vegera leşkerên welat ji Kabûlê yekê Gulanê dest pê bike. Ez niha serokê çaremîn yên leşkerên Dewletê Yekbûyî Merîka yê li Efxanistanê me. Du komarparêz û du jî demokrat. Ez ê vê berpirsyariyê cara pêncemîn dewrî kesî nekim. Min biryar da ku dema dawîanîna şerê herî dirêj yê Amerîka hatiye. Êdî dema vegera leşkerên Dewletê Yekbûyî Amerîka ya ji bo mal hatiye. Against Al Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. Serokê berê yê Amerîkayê George W. Bush bi daxuyaniyeke çapemeniyê li dijî tevgera Talîbanê ya li Efxanistanê operasyona azadiya bêdawî ragihandibû. Of the Taliban regime. We are joined in this operation by our staunch friend, Great Britain. Biden anî ziman ku di dema vekişînê de wê zêde lezê nekin. Em ê bi lez venekişin. Em ê vê yekê bi awayekî zanistî û di nava ewlehiyê de pêk bînin. Vekişîn wê bi şêwazekî kordîne yê li gel hevalbendên me wê pêk were. Joe Biden careke din tevgera Talîbanê hişyar kir û got, Divê Talîban wê baş bizane. Di dema vekişînê de eger êrîşek li dijî me pêk were, bi hemû derfetên di destê xwe de em ê xwe û hevkarên xwe biparêzin. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê sedema hebûna leşkerên xwe li Efxanistanê careke din bi bîr xist. Ji ber bûyereke metirsîdar ya beriya 20 salan em ketin Efxanistanê. Lê ev niha ji bo wê têrê nake ku 2021 an wê hîna li wir bin. Ne ji bo 20 salên derbasbûyî lê ji bo 20 salên were divê em têkoşînê bikin. Biden di dawiya daxuyaniya xwe ya çapemeniyê de da zanîn ku beriya biryar were girtin ew bi serokê berê George W. Bush re axiviye. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden piştî daxuyaniyê berê xwe da ser goristana leşkerên Amerîkayê yên di şerên li Efxanistanê de bûne qurban. Belê her di rojeva welatên NATO'yê de rewşa li Efxanistanê hebû Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg ragihand ku wan biryar girtiye ku ji Efxanistanê vekişin. Wezîrê Parastin û Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji piştevaniya xwe ya bi biryarê re anîn ziman. Di civînê de careke din Rûsye ji ber tevgera wî ya li dijî Okranyayê jî hate hişyarkirin. Wezîrên Karên Derve yên beşeke ji welatên endamên NATO'yê ji bo rewşa Efxanistanê civiyan. Bi pêşengtiya Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg civîneke hate lidarxistin. Di civînê de tenê wezîrê beşeke welatên sereke amade bûn. Piştî civînê Jens Stoltenberg tevî Wezîrê Parastin û Karê Derve yê Amerîkayê daxuyaniya çapemeniyê dan. Em li gel wezîrên parastin û karên derve yê NATO gihaştin biryarekê ku hêzên xwe yên li Efxanistanê vekişînin. Piştî êrîşa 11 Eylûna 2001 an em bi piştevaniya Amerîka çûn Efxanistanê. Niha jî em bi hev re vedigerin. Stoltenberg anî ziman ku ew ê piştevaniya xwe ya ji bo herêmê dewam bike û daxwaz kir ku Talîban di vê navberê de bêdengiya xwe biparêze. Têkildarî aloziya navbera Rûsya û Ukrayna ku di demên dawiyê de zêde bûyî de, Stoltenberg ji Moskova xwest dawî li hewlêdanên xwe yên provokasyonî berde. Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken jî di axaftina xwe de bal kişande li ser girîngiya hebûna NATO'yê ya li Efxanistanê. Em jî piştevaniya biryara vekişînê dikin. Heta îro hebûna hêzên Dewletê Yekbûyî Amerîka û NATO li Efxanistanê pêwîst bû. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Lloyd Austin jî di axaftina xwe de peyameke ji Rûsyayê re şand. Ez Rûsya vedixwînim ku rêzê ji yekparbûna xaka Ukraynayê re bigire. Dijberî vê mafê parastina rewa ya Ukrayna heye. Divê rêz ji bo yekparbûna xaka Ukrayna were nîşandan. Ji ber vê yekê di hinek sedeman de em piştevaniya Ukraynayan dikin. Tevî tevgera zêde ya leşkerên Rûsya li ber sinorê Ukraynayê li nava deryayê ji rewşeke bi heman şêwazî dewam dike. Rûsya bi hinceta tetbîqata leşkerê li nava Derya Reş hem avê germ dike û hem jî hêza xwe nîşan dide. Bi gihiştina 15 keştiyên şer yên Rûsyayê ku ji Derya Hazarê veguhestibû herêmê, Êdî tetbîqata li Derya Reş jî dest pê kir. Li gorî daxuyaniya Wezareta Parastinê ya Rûsyayê, fîloya Deryaya Reş doh li herêma Sivastopol beşdarî tetbîqatê bûne. Di tetbîqatê de tevî keştiyên lêgerina mayînan û şêwazê şerkirina li ser avê jî hate nîşandan. Wezaretê diyar kir ku tevî deryaya hêzên hewayî û parastina hewayî jî wê beşdar bibin. Tetbîqata leşkeriya ku Rûsyayê pêk aniye weke peyameke li dijî tevgerên Rûsya yên Amerîka û NATO'yê jî tê dîtin. Her wiha ev tetbîqa di demekê de pêk hat ku wê du keştiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê derbazî Derya Reş ban. Roja Sêşemê Wezîrê Parastinê yê Rûsyê Sergey Shoigu jî îdia kiribû ku Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATO hêzê vediguhezînin sinûrê Rûsyayê. Berê Derya Reş ya ku bi tetbîqata leşkerî ya Rûsyayê germ bûye bi gihiştina keştiyên Amerîka yên ji bo herêmê re wê hîn germtir bibe lê herî dawî Washingtonê ragihand ku wan biryara sekinandina keştiyên xwe ya ji bo Derya Reş betal kiriye. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden jî li gel Serokwezîra Almanya Angela Merkel axivî, lîderan careke din piştevaniya xwe ya bi yekparbûna xaka Ukraynayê re anîn ziman. Di demekê de ku Moskova bi tevgera xwe metirsiya derketina şerekî li dijî Ukraynayê nîşan dide, Washington û Berlîn bi xemsarî nêz dibe. Beriya niha Amerîkayê ragihandibû ku li dijî tevgera Rûsya ya li dijî Ukrayna ew ê du keşteyên xwe yên şer li gorî peymana Montreux derbasî Derya Reş bikin. Dema derbasbûna kişteyan jî 14 15 Nîsanê hatibû destnîşankirin. Tirkiye diyar kir ku di çarçoveya peymanê û demê hatî diyarkirin de ti kişteyeke şer ya Amerîka derbasî Derya Reş nebûye û ev agahî bi sefîrê Amerîka yê li Enqereyê re hate parvekirin. Li gorî agahiyên ku di çapemeniya giştî de derketin, şandina her du kişteyan mijara gotinê hatine betalkirin. Û ji bo derbasbûna kişteyên nû jî tu agahî nehatiye dayîn. Di vê navberê de Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serokwezîra Almanya Angela Merkel jî li ser mijarê axivîn. Koşka Spî têkildarî navaroka axaftina lîderan daxuyaniyek nivîskî weşand. Koşka Spî diyar kir ku navbera Biden û Merkel de peywendiyeke telîfonî pêk hatiye û her du lîderan li ser mijarên sereke axivîne. Her du lîderan li ser mijara veguhestina hêzê ji aliyê Rûsya ve ku ber bi sînorê Ukrayna û dagirkeriya wê ya li Kirimê axivîn. Lîderan careke din piştevaniya xwe ya ji bo serwerî û yekparbûna xaka Ukrayna anîn ziman. Serokê Hikûmeta Yekîtiya Nîştimanî ya Lîbyayê Ebdulhemîd El Debîbe ji bo Moskovayê da ku bi hempişeyê xwe yê Rûsî Mîxaîl Moşoyn re têkildarî rewşa li welêt û agahiyan pêk bîne danûstandinan bike. Ebdulhemîd El Debîbe di çarçoveya serdanên xwe de îro gihişte Moskovayê û dê bi hempişeyê xwe yê Rûsî Mîxaîl Musastîn re hevdîtinekê bike. Nivîsgeha Ragihandinê ya Serokatiya Hikûmeta Rûsyayê ragihand ku dê serokên hikûmeta Rûsyayê û Lîbyayê mijarên hevkariya bazirganî û aborî yên di navbera her du welatan de û rêbazên hevkariya di aliyê enerjî, veguhestin û çandiniyê de nîqaş bikin. Di vê navberê de Koşka Kremlînê ragihand ku Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin bi Debîbe re peywendiyek ya telefonî pêk anî. Kremlînê diyar kir ku Putin kêfxweşiya xwe ya ji bo hikûmeta Lîbî aniye ziman. Wezîrê Karê Derve yê Yewnanistanê Nikos Dendias ji bo hevdîtineke bi hempişeyê xwe yê Tirkiye Mevlut Çavuşoglu re li Enqereyê ye. Di navbera her du welatan ku derbazî danûstandinên di asta jor de bûyî gelek mijarên sereke hene. Piştî hevdîtina Dendias ya li gel Çavuşoglu wê li gel Serokkomarê Tirkiye Erdogan jî bicive. Tê payîn piştî serdana Çavuşoglu û Dendias daxuyaniyek ya çapemeniyê were dayîn. Rojava sereke ya wezîran grevên li Ege, Rojhilatê Derya Spî, rayeya di aliyê deryayê û rewşa li Lîbyayê ye. Piştî ku dewleta Tirkiyê 2020 an li Rojhilatê Derya Spî dest bi lêgerina xaza xwezayî kir û qala gravên Ege kir, Enqere û Atîna hatibûn pêşberî hev. Li dijî Enqerê welatên Yekîtiya Ewropayê jî helwest nîşan dabûn. Di navbeynkariya Almanya û NATO'yê kêmekî atmosfera navbera aliyan de kêm bûbû. Piştî pênc salan ji aloziya navbera aliyan, çileya 2021 an di navbera Atîna û Enqereyê de di asta jêr de danûstandinan dest pê kiribû. Bi civînên Adara ku li Atînayê pêk hatin de Çavuşoglu Dandias vexwendibû Enqerê. Tê payîn piştî serdana Dandias, Çavuşoglu jî serdana Atînayê bike. In the region. Co-chaired by the United Nations. It is indicative of the importance we all attach. Belê Hûsiyên Yemenê bi dron û mûşekan êriş birin ser navendên Siûdî Erebistan yên li bajarê Cizanê. Li gorî daxuyaniyên Hûsiyan wan bi dron û mûşekan êriş birine li ser gelek navendên li Cizanê. Hate diyarkirin di nava hedefan de Koma Petrolê ya Netewî Aramco û Pergala Berovaniyê ya Mûşekên Patroîd jî heye. Siûdiyê şewata piştî êrişê û êrişa li ser Pergala Berovaniya Mûşekê jî piştrast nekir. Koalîsyona Erebî ya bi pêşengtiya Siûdiyê eşkere kir, bi şev û berê sibehê parçeyên çar dronan û parçeyên pênc mûşekên balîstîk ketine baxçeyê Zanîngeha Cîzanê û şewateke biçûk çêbûye. Hûsiyên Yemenê 12 Nîsanê jê ragihandibûn ku navendên Aramco ji di nav de bi 17 dron û mûşekan êriş birine li ser deverên cuda. Di mijara pêkanîna cezayên nû yên Dewletên Yekbûyên Amerîka li dijî Rûsyayê de Moskova bi hêrs e, Kremlînê ragihand ku li dijî her cezayek nû ya derqanûnî wê bersiva wan hebe. Piştî van gotinan Amerîkayê li dijî 32 Rûsiyan ceza birî û deh dîplomatên Rûsî jî ji Washingtonê derxist. Li gorî nûçeya ku ajansa Reutersê weşandî, berdevkê Kremlîn Dîmîtrî Peskov ragihand ku wê li dijî her cezayeke nû yê Dewletên Yekbûyên Amerîka bersiva pêwîst bidin. Dîmîtrî Peskov anî ziman ku pêkanîna cezayê nû wê şansê lidarxistina civîneke bilind ya navbera Serokê Amerîka Joe Biden û Serokdewletê Rûsyeyê Vladimir Putin de kêm bike. Peskov beriya agahiyên berfireh di derbarê mijarê de bide diyar kir ku wê Moskova destpêkê li bendê be ka ev ceza çi ne. Berdevkê Kremlînê yê têkildarê aloziya li Ukraynayê axivî jî ev tişt anî ziman. Tevî agahiyên ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê şandina keştiyên xwe yên şer ji bo Derya Reş jî lê hîna zû ye ku em bêjin alozî kêm bûye. Dîplomatên ku ji ajansa Rûsyayê re axivîn dan zanîn ku Amerîka Rûsya ji ber êrîşên sîber yên li di dema hilbijartinê de tawanbar dike. Rêveberiya Amerîkayê ragihand ku îro li dijî Rûsyayê ceza birîne. Amerîkayê li dijî 32 Rûsyan ceza birî û deh dîplomatên wê jî ji paytext Washington derkir. Piştî bûyera George Floyd yê Afro-Amerîkî ku ji aliyê polîsan ve hate kuştin, careke din bi hezaran kes li ser bûyera heman dadikevin qadan bi kuştina Daunte Wright re bi hezaran kes bi rojan in li qadan e. Xwepêşandêran pankarta Black Lives Matter rakirin û bi navê Wright slogan gotin. Xwepêşandêran ji ber dadgehkirina polîs Wright kuştina kêfxweşiya xwe anîn ziman. Kim Potter yê di pileya duyemîn de wê were dadgehkirin, Yekşemê li di dema Wright li ser riya zivirandibû ew kuştibû. Her çiqasê rêveberiya polîsan got Wright bi şaştî hatiye kuştin jî lê di şeva çaremîn de jî li kolanên bajar bi piştevaniya wî re tijî bûbûn. Heta niha hate hînbûn ku mamosteya Wright xwişka George Floyd bû. Afro-Amerîkî ji bo tundî bi carekê de rabe bi rojanan li kolanan in. Polîs jî tevdîrên li nava bajar zêde kiriye û hêzên leşkerî jî tên xuyakirin. Keştiya The Ever Given ya ku hefteyekê riya bazirganiya Qenala Suveyşê rawestandibû bi cezayan re rûbirû maye, Misrê daxwaza 900 milyon dolar tazmînatê kir. Li gorî nûçeyek ku spartê şirketa Sio Kin ya Japonya, rêveberiya Qenala Suveyşê Seka ji şirketa Japonya 900 milyon dolar tazmînat xwestiye. Şirketa Japonya jî ev yek weke daneya ku nehatî dîtin bi nav kir. Şirketê diyar kir ku ev yek ne li gorî rêgezan e û hevdîtina wan ya li gel Sekanê re wê dewam bikin. Keştiya ku 400 metreyan dirêj bû, 24 ê Adarê riya bazirganiya Qenala Suveyşê dabû rawestandin. Keştiya ku li nava qenalê asê mayî bûbû sedema ku Misir rojane bi qasî 12, 14 milyon dolar ziyan bibîne. Herî dawî Sekanê 29 ê Adarê Ragihand ku keştiya xelaskirina û riya bazirganiyê careke din hatiye vekirin. Her wiha Rêveberiya Qenalê diyar kiribû ku wê têkildarî keştiyê lêpirsînê bidin destpêkirin û heta lêpirsîn bi dawî nebe. wê keştî di bin kontrola wan de be. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihênê û dibêjin heta roja şemiyê careke din werin pêşiya we bi mêndina va xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.